Havîn. Havîn hat û çû bihar. Germ û xweza bûne yar. Tavê zevî sincirand. Kevî'l ser çîya girand. Havîn hat geş bû jîyan. Dêdum bike sê mehan. Werzê îro'l malê ye. Duyem Werzê salê ye. Havînê dema kar. Naçin dersê xwendekar. Meywe'd gihin li ber tav. Hirmî lasor û terav. Gêlas û sêv giş şirîn. Tirî dibe hingivîn. Van meyweyan gez dikim. Havînê pir hez dikim.